Dem baş. Em bi mijara paşgira saskera pêşdar. Heng, eng. Dîsa bihevrene. Ev paşgirek pir taybet e. Dibêjî qey di şexsê di rastiya Kurd û Kurdistanê de û di çand û zimanê Kurda de hemî êrîş, xezep û derbeyên şaristaniyeta talanker li vê paşgirê ketine. Ji çawa hatiye wan dakirin, ji bîra hatiye çûyîn, yani ji bîra birine û heta niha ne tu ziman zan û ne jî tu hosta û mamostayên zimanê Kurdî qetiyen behsa vê paşgira taybet nekirine. Em ê niha di avana zimanê Kurdî de ev paşgira taybet çi karî dike û çima ev qala rasta derbên giran hatiye û çima ji bîra me hatiye çûyîn, em ê niha bi hev re temaşe bikin. Me got heng yan jî eng. Hûn dizanin me demê borî de pir gotiye he peyvçêker e. Dema gur ahengê heke pêwîstî hebe, yani ne kombînasyonê sembolîze bike, ji ber ku hevalno piştî zayîn pêk tê hemî tişt heyîne. Yani helvedê taybet dema kombînasyona heyînê sembolîze dike tê nivîsa, yani gerek vere nivîsandin ama awayekî dî peyvçêker e, me pir cara gotiye. Mesela li vê dê temaşe bikin. Li heng he hatiye bikaranî. Paşgir heng e. Ama di pêşeng de eng e. Yani fark nake. Li vê dê de cudatiyek nîne. Dema eng were nivîsandin, an jî dema heng were nivîsandin cudatiyek nîne. Me got ev paşgirek saskera pir taybet e. Ev paşgir payeyan çêdike. Paşgirek siyasî ye. Paşgirek ya hêza manevi ye. Giştî ye. Em ê destpêkê paşgira xwe rabikin û piştî hingê dest di peyvê de dest bi şîroveya wê bikin. Heng yan jî em bêjin eng. Gaçibî hês. Naçiye gişdar. Li vê dê hêza gişdar. Yani jî em bêjin heyîna hêza gişdar. Hêza gişdar. Hêza hemî, hêza mezin. Ev jî weke stanê paşgirek dewldar e. Ama ev dewldarek taybet e. Ev dewldara pêşvana ye. Hemî pêşvana, hemî spehiya, hemî şaha di xwe de dihewîne. Em ê niha di nav peyvê de çawa tê bikaranî, an jî wate çawa li tîpê hatiye barkirin, em ê di vê paşgirê de baştir bibînin. Li vê dê leheng heye. Me bi qelema sûh nivîsandiye, paşgir me bi qelema reş nivîsandiye, leheng. Heng paşgira saskera pêşdar e. Li wê dê çi dimîne hevalno? Li dimîne. Li wê dê çi karî dike? İhtimalek pir mezin çêker em bêjin. Navbera li û hengê de navbera kilîle an jî radengo paşgira sasker de girêdan çêkiriye. Li vê dê. Başa, li çi karî dike? Di zimanê Kurdî de li kilîleya navê wê çi bû di zimanê Kurdî de? Hil. Bilind.
Li de heza gişti yani em bêjin heyna heza gişti ya bilind. Leheng kiye? Leheng kahramana. Ew kesê hemî wêrîna, hemî nirxên pîroz di xwe de kom dike û ji bo wan nirxan têkoşîn dike û dema bê pêwîst tê dîtin di oxira wan nirxan de canê xwe de de jê re çi tê gotin? Leheng. Hêza giştî ya bilind. Ya yüce. Tirkî dibêjin yüce. Ev bilind me cara gotiye em dibara bêjin. Yani ne elle bejin bilind. Fiziki bilind. Ew alî manevî de jî bilind diye sembolize dike. Ve de pêş. Pêş heye. Paşgira saskera pêş dar girtiye biye pêşeng. Pêşeng. Demek dirêj ez fikrî bîm. Çima ev paşgira saskera ev qas taybet ji aqlê me, ji bîra me, ji hişê me, ji zihna me hatiye birin, tune biye û bala me nakişîne. Mesela vê de pêşeng. Pêşeng kî ye? Hêza giştî ya pêş. Hêza giştî ya pêş. Ya davamî, ya daîmî, ne ya demkî, ya herdemî. Em dikarin wekû pêşeng em dikarin wekû lîder bina bikin. Lider yan jî önder. Tirkiyeyê gerçi lider xwe jî Kurdiye ama em dikarin wekû önder, lider bina bikin. Me paşkira saskera kardara herikdar dabî. Var. Herikdara giştî. Dersê paşkirên saskerên serekede dabî. Paşkira saskera herikdar dibe paşkira karên wê demê hingê berdewam ji bo armancekî tê kirin. Ew paşgira saskera van digire hevan. Nal gelme yani ji literatûra me de halê hazir ya hatê rûniştandin de van û heng tevlî hev bîn. Felsefe tune. Lê pirsîn nîne guhdarkirin jî nîne. Yani ya xira gelme carê digotin nezanî ne eybe. Ama hewl heke tişbû zanînê hewl nedî eybe. Na êşin pir mezin ser me de hatine. Demek dirêj 5000 salan da 5000 sal dîroka şaristaniyetê de em hel berşek û pekê şaristaniyeta talanker ketine. Zimanê me jî berketiye, ferhenga me jî berketiye, alfabaya me jî berketiye, em bi xwe coğrafya me, welatê me her tiştê me berketiye. Her tiştê me derbên giran xwarine. Ev tiştek tê zanîne. Ya eyb ji bo rastiyên xwe em zêde hewl nadin. Yani nizanim em hêviya serdestekî ne? Ew ji wekî di çavê me de biye weke Xwedê, Xwedaya lê hatine. Em hêviya wan e da kevin erdê. Ji me re felsefa zimanê me bikim. Rastiya dîroka me, rastiya civaka me, rastiya me, rastiya her tiştê me fêrî me bikim û her. Sal mı de? Dûjî qeyhûs heye. Niha enk paşkira saskera pêşdar e. Van paşkira saskera kardar ra herikdar e. Na em dibêjin ciwan pêşengên demê ne. Ya tiştek bisan nîne. Çi bî ev hêza giştî ya herdemî ya stratejîk, siyasî, qewle yani çi dibêjin qewlike, dewl. Hemî pêşvana, hemî
پیشین همی پیشین وانه دیگرن کار دیگرن من دیگرن همی پیشا دخواد دحوینه انگ دخواد دحوینه گریدای وی پیشوان هیا پیشنگ هیا پیشنگ لیدره öndere herdemiye stratejike siyasiye nayık artık ama peşvan hani dikara şvede tabi be mala cirana haketir renasna ki peşvantiya tabi ki hatta buydu yani rebertiya tabi ki hatta buydu o peşvantiya bir kılazdı be Cuvan jive keza tamam bizim Cuvan peşengen demine hey Cuvan peşvanın demine çünkü evdem vi zamanı heyde Cuvan peşkeşi evde ben peşvan ne be peşen peşenk lidere peşenk devla habib peşvanaya tine gibi fikrim duvar rekistini de bedahan peşvan hene bedahan berpers hene o ev berpers her yek Cuvan berpersa dikkat خود peşvanı ama ye peşvantiya hemi peşvanın mijara gotine dike peşenk de gotin ev peşvanı peşvanaya cüre peşenk de gotin yani farka peşvanı peşenga gelik mazın heye selam jöre bejin peşenk heye peşvan heye paşvan heye rehvan heye işte cüda yani herkesiyle peşenk ne gotin serhenk heye serhenk dikkada leşkeri de serdare serdari به هزاران سردارن و ارتش ده ار دار سردار همیان را سرهنگ ده گوتن سرهنگ هنگ هزا گشتی یا سرهنگ اما سرهنگی ده دولت پیشنگ ده جه دیگره اما ev دقادا خود سرهنگه yani ne hem asta peşenge. Tıkada hadi serhenge. Mesela Türkiye'de bejik genel kurmay başkanı serüki ateş yani serfermandarı ateşi jere serheng diye gut. Hani? Levede em bejin havalu renk heye. Çiye renk? Renk çoğu pek hadi ya bunu. Renk Bradengara o paşkira enk pek hatiye. Tabi Bradengara löydi heye. Denk Radenga da löydi heye. Paşkir enke. Dema em de bejin. Me peyva kurdi parçek. Me peyva kurdi hatta Radenga despeki parçek kilo o gilileya Radenga jiveki. Behsa vedik. Çiğer vedi. Peyçav pek hatiye. Peyv Jradenga ra o paşgira en pek hatiye. Paşgira saskera en. Bradenga da o paşgira saskera el pek hatiye. Bradenga şa o paşgira saskera el pek hatiye. Ya? Gire dayı ve lvede de beja heza gişti ya tevgeri. Çımal vedi renk veki tevger penasa kerine hecayı lekolini. Elbette heza gişti ya dayini denk. Heza gişti ya dayini denk. Ha. Bebe vesile en bank bilmişsin. Bank. Ha. Heza gişti ya beyni. Bank dike. Bank. Heza gişti ya beyni. Cenk heye. Cenk. Devlet çi evalno? Zent, dest, utli. Ji qewla van ra çi hatiye gotin? Cenk hatiye gotin.
cenk heye. Haman işte ihtimal ek pırmazın. Yani ev deryaya ke ziraftiyen ve begoman nel hasabana ev tani hatay gişti felsefe o edikin o baldık şinin ko ev zaman به پرگالا راب را پکاتیه او واتلتی به هاتیه بار کرد یعنی به هزار و یک تایبتی نوین جدا هنه مثلا احتمال ek پرمازن cenk جشر جنگا هاتیه هکه ام دست پیکا دیرو که بفکرین احتمال به مازنه وکی ده وانا ام شنگ هیا ام بحثا شنگی که مکی بکن شنگ شا ده آوانا ده باشا آوانا زمان کردی ده درس رادنگان ده من پر بحث کردی بی او هرم بحث دیکن شا چه سمبولیزه دیکن شا شاتیه شا شاتیه سرکفتنه شوخ شنگ شاه شر شور همی پیوین برادنگا شا دست پیدیکه همیا سمبولیزه دیکه باشه شنگ لوی دیده بچه شنگ دبه دولا همی شاها همی شرفا همی شوخا همی ام بیجین سرکفتنا دولاوه دما تشیکره دبیجیه شنگ işte تبحثات اشتاكي جدادي كي شنگ دولة حميس بعيدة هي حميش شاه حميش شوخ حميش شر حمي سركفتن وحمي سبحيدة هي حمي رندتي ودلالتيها لدي شنگه شنگه بفي اوي ام جهكي قيد بكن نال بدي زفنگ هي زفنگ هي دیویش بیر نکنه ولو دوباره بیجم زمان کردی واتل تیپه هاتیه بار کرد پیف پارچه ده انجام پارچه هم ده پیک هاتیه اما پارچه این قانونی نه زاگونی نه اصلا همه چیز ده به من درد کرد لانی هر پیوا ستان ورد آویاوه پاشگیر گرتیه her peyvan ga na eng vereda uyave paşgir girtiye her peyva van vereda uyave paşgir girtiye her peyvan na vereda uyave gişdare qanunu saç hatiye çekire zamanı kurdi de encama kombinasyona da pek hatiye amcılet bizim pergalara bunlar mesela elbette zivik em dest peki zivi çareser bikin zivink çiye zivink dişberi peyva zuzane yani zivink zivistaniye cihavandine ye zivistaniye o zuzan ye haviniye mesela em bejin dest pek adiru ki bir fikrin mirov nahajı kuçer usat ki mirov payizê dad kevin zivinga û bi bihalê re her dikevin zûzana ziving zayîna herikdar zayîna herikdar çi ye tevayê zivistanê çi tê baran dibare berf dibare robar diherike av diherike li de av heye zayna ave heza gişti ya zayna ave heza gişti ya zayna ave hem sadece hani ve tank heza gişti ya çaleki on tank zanı çi tank zahmetiye heza gişti şere lazım hani bank ve keza. نعم بدي تخلص فرهنگ بسگن هوانم
Ferheng وەکو sözlüka Tirkî derbazî literatûra me ya roja îro bîye. Sözlük. Yani ferheng. Hatta şiya keçik re em dibêjin ferhengok. O şiya mazin giştî re em dibêjin ferheng. Ama li gor rabirrakirina peyvê kêmekî nakokî derdkevin holê. Hêza giştîya fer. Fer çi ye? Fer tek e. Mane fef kirîla feyê fer e. Tek. Hêza giştiya tek. Yani demante peyva yekû anjî radenga yekû dihesibîne dimîne wê. Ama li vê de mirov dibêje qey tiştek wekî taybeta serhengê heye. Taybeta serhengê. Binêre serheng hêza giştiya serhemiya ye. Li vê de hêza giştiya fer e. Nel serhemiya dibêje qey ser teka ye. Tiştek kusa heye. Tiştek dişi em bêjin. Niha li qismekî Kurdistanê taybet li başûr navê kura ferheng heye. Navê kura. Yani dema em vê jî bifikirin kêmekî ji sözlüka wekû wateya me lêbar kirî kêmekî sankî cudatiya wê heye cihê lêkolînê ye. Ama niha halê hazir em tune şûna sözlükê de bikartînin tiştekî li gor min rast e jî. Ama divê em bizanibin çima em bikartînin. Pirsgirêk ev em tev derdê me ev e yani em felsefê dikin. Çima. Em dûv çimatiya dikevin. Dûv çima wê dikevin. Çima li vê de denge, çima renge, çima şenge, çima nizam çi hatiye küdê, çima nizam çi hatiye küdê. Mesela berjenk heye em bikartînin. Mesela eş sıfat ra dibêjin berjenk. Ama naku kî min hene? Çi ye? Ne binivîsin? Cenk. Ev vê de eng em jê veqetîne berj dimîne. Berj. Tevgera bînê ya jiyanê. Yani tevgera jiyan ya bî. Eng. Gelo. Heke em wateya li vê peyvê hatî barkirin. Bifikirin. Ne üne? Tirkî dibêjî ünvan. Zaten ünvan digire. Tiştekî xerîb e. Paşgira me digire. Ünvan. Paşgira kardara herikdar digire. Gelo ev ne ünvan e? Yani berj sıfata em behz dikin kêmekî cudatir. Mastıra. İhtimalek pırmaz. Wê demê heye ev ünvan be. Sıfat çi ye? Li gor min sıfat bernabe heval min. Zaten demek dirêj me di dibistanên xwe de hinga em ecemî em nîqaş ji gundên xwe hatibîn me digam Kurdiya qedemîk nizanim çi jê dergel me tinebîn hema ew Kurdiya me ji gund anî me dinivîsa û di bir dibistanê filan dida xwendevana hingê me digo bernav. Ji sıfat re me digo bernav ihtimalek sada noto neh bêhnûk neh ya rast bernav e. Ne heval nav ingî ne heval nav û ne reng dêr û ne nizam çi vê bernav e. Ama me jê re gotiye berjeng û hevalên me halê hazir niha di giştî de dibêjin heval nav. İngilîzî wergerandine. Seydê Celadet Bedirxan jê re gotiya reng dêr. İhtimalek pir mezin. Sıfata niha em jê re dibêjin berjeng, ez jê re dibêjin berjeng. Giştî de jê re dibêjin heval nav. Bernav e. Wekî dî em derbasî vê bibin heval min. Niha temaşe bikin. Li vê de eng e, li vê de dank e. Dank.
Elbette ki gişti heye. Dain heye. Ama şuna hezede, şuna heza hengeden ve de kar heye. Girin heye yani. Encam da xwedank, xwalidank, guldank, şekirdank ne heza biyineye. Girine. Girine. Mesela evjik devlet جبركو يا دولة شيتكا نايا يعني يا تشتا قشتار ديكا نايا هل بديجي ناهيا بديجي ناهيا اما اف هيزا اف كارا جبركو الفيدي كار هيا girin heye hon dizanın ma per bahs kiriye zamanı kurdi li ser dilinga peka çebiye yek girine yek bine lvedi girin heye lvedi bin heye. Mesela ve bir koydan çiye koydan em bejin kavlik ekbi şivan damadı çün bar pas şkola hem koy texistanay dan piştaha şeli tükek be bir dan piştaha şudandı hum pas haş koydu ki on zanı dama bad kir bizine ki dama xwasta bizine ki bigre dama şir duxar dama mehvan egil rastet hata şir jere dot falan بچه خوی تخستان آده او تنه ایشی بی اما دما باد کرا بزنه کی مهکی باد کری وسا خوی اویدت کر او بازن هات خوی اوید خور و دیگرتا وسا ایک کر ویت هات جرات گوتو خوی دانک به تونه چیت کری جرات گوتو خوی دانک مثلا خالی دانک کن زانه جه خالیه ام بیشین گل دانک جه گل yani devlika gul ام بیش شاکر دانک devlika şakir yani vede فرقکی فرقا کارو بینه دنابرا و هر دو پاشگران ده نه عینی تشت جبریم در توها خلاص بکن ام دخوازن بحث وقتی نکی بکن دسباتا 2005 ده کارتون فیلمک بناو آواتار در کت تلویزیونه اف کارتون فیلم جالیه yani derhenerevi Michel Dante Martino o kesek buna ve Brian bu. Gireday ve F karton film je California Amerika hatı bir çekirin. O çeyrika ve yani zanastuata ve çeyriki kesek buna ve enk kesek buna ve enk yani enk kesek bina ve enk serrole ve bi o çar elementin gişti yani embejiniye reisi daik doxada da havandı. Enkçi dikir enklüydi peşvan abi yani peşenk bi ev kesin dinleyen rol da dileystin yani rol dikirtin yani em bejin lehengin film her yeki dedi duvargera kurdi dedi gotin falan hava bas agir bas ah bas gir bas o av bas bin ama hank yani enk hemi bas bin yani her tiş dukhada da havanda yani em bejin enga lvedi de engda kombi. Çeyrika film rivaki işte vasa derbazdakinin sanksritiya vedaya vaki zanine vedaya tevataya zanine jibo kesin ji ahe ji baye ji agir o ave ev veda yani ev zanin da ketya o tevli vabiye çeyrika film vasa derbazdı bin eve her balamık şandı bin Amerikaniya sırrı enk çoğu peyda kirne. Jükü anine. Ev enga de akli zamanzanin kurda da nemayı çoğu Amerikan gahadine ve razı jükü peyda kirne. Hecai lekolinek cidday. Didavi eden bejin sistema heyi em dibêjin şaristaniyeta
talanker, dagirker, xuynkar, zihniyet mereka maya legerine kuştune. Mereka maya legerine kuştune. Divê em mereka xoya lêgerînê düşünde bistînin û her di serî de zimanê xwe, çand û dîroka xwe û heyna xwe her tiştê li her tiştê xwe bigerîne, lêkolîn bikin. Em lêkolîn nekin em ê çawa bikine raza ev qas tiştên fêris û mezin. Îro bi xatirê we heta derse were bimînin xêr û xweşiyê.